گوندê şebek. Gundeke li herêma aliyan dikeve. Li bakurî wî gundê Abrê ye û li başûrî wî gundê Genco ye. Li rojhilatê wî Çilava ye û li rojavayê wî girkê Xelo dikeve. Ev gund hatiye avakirin di sala 1945 de û gelek êlên herêmê xwelê girtine. Ta ji mara vî gundî giha 33 malan. Ji bilî vê yekê girekî biçûk li şebek heye. Di salên şêstî de hewdek ji kevir tev qapaxa xwe hate dîtin. Tê gumankirin ku gelekî kevnare ye û ji bo guvaştina tirî dihat bikaranîn û ta niha ew hewdêhan li cihê xwe ye. Bîra yekemîn li gund hate kolan di sala 1946 de û yekemîn dibistan lê hate avakirin bi kelpîç û kevira di sala 1963 de bû û ev gund bi xwe berê beşek ji gundê Abrê bû. Nemaze ta niha girê wî yê kevneşop tê nasîn bi girê Abrê û newala wî jî tê nasîn bi Abra xwar. Gelo navê şebek, navê gundê şebek ji ku hatiye? Dibêjin navê wî ji êla şebek ya Kurdî ve hatiye. Ev êlahan ya ku konên xwe li ser girê wî vedigirtin di navbêna salên 1700-1705 de û ji ber sedemin neber biçav vê êlahan koçberî deşta Nînewa bû lê navê vê êlê ma her wiha li vî gundî ta niha. Firehbûna erdên gund derdorî 7022 nimaye. Hejmara cotkaran tê de nêzîkî 52 cotkara ye û şebek tê naskirin bi aşê xwenî çemento tê bi nav û deng li herêmê. Ev aş hatiye avakirin di sala 1976 de li ser destê du camêran. Ew in Hacî Gulî yê ku ji Qamişlo hatibû û Hacî Emîn yê ku ji Helebê li gund bicî bû û ta niha ev aş tê bikaranîn. Niştecihên vî gundî ji Kurd û Ereban pêk tên û mîna du bira bi hev re dijîn. Aniha li vî gundî du dibistanên fermî hene. Yek jê ya seretayî ye û ya din jî ya navîn e û ji van her du dibistanan pir xwendevan xwendinên xwe yê bilind bi serî kirine. Mirovên şebek dijîn li ser çandinî û xwedîkirina sewala nemaze pez û çêlekan. Di salên dawî de xelkên gund berê xwe dane çandiniya daran mînadarên zeytûn û tiryan. Di warê civakî de hemû niştecihên gund bi hev re şîn û şahiyên xwe weke malbatekê bi hev re bi hevbeş birêk û pêk dibin.